Belê temaşevanên hêja ev dilovaniya ku li Herêma Kurdistanê heyî pêk ve jiyan asta demokrasiyê ku li Herêma Kurdistanê heyî her wiha pêşkeftina aborî li Herêma Kurdistanê heyî gelo ne bi dilê hin cîranên Kurdistanê ye ku Kurdistan dikine armanca êrîşên xwe. Em derbasî Duhokê dibin Mueyed Teyib şirovekarê siyasî endamê berê Parlamentoya Iraqê li gel min e. Silav û rêz bo te kekê Mueyed. Kek Mueyed destpêkê de ev. Gelek spas. Gelek spas kek Mueyed. Ev hesta ku li Duhokê bi hezarên kesan ji bo Hewlêrê nîşan dan, wê hestê tu dikarî ji min re bîne ziman? Kerem ke kek Mueyed. Belê, silav û rêz bo we, bo bînerên hêjayên Kurdistan 24. Duhok bi rastî kelha kurdperweriyê ye. Her bajêrekê Kurdistanê, birînek di leşê her bajêrekê Kurdistanê de bibit, xîna Duhokê pê de dirijit. Her bajêrekê Kurdistanê dema çavên wa bi girî bin, ew rondikên Duhokê ne, bi riyê wa de têne xwarê. Duhok hemî gava Ev e helwêstê wê bûye. Maye wekî berê kelha kurdperweriyê. Ji bo wê jî tiştekî gelek siruştî ye ku em evro xelkê bajêrê Duhokê hevsozî û hevxemiya xwe bo paytextê xwe Hewlêrê diyar bikeyin û em bêjîne wa xem û birînê we xem û birîna me ne. Her wisa encamderên vê tawanê rî reş û şermizar dikeyn. Rêzdar Kek Mueyed ev gotinên te yî dilovanî, ev gotinên te wekî helbestê jî gote anîn ziman. Tu dizanî yanî li her çar parçeyên Kurdistanê jî niha ev hest beramberî Hewlêrê heye. Yanî navê Jîna, navê Rewan, navê Pêşrew. Lê her çar parçeyên Kurdistanê jî li ser zimanê însanên welatparêz û welatheza ye. Gelo vê hesta neteweyî tu çawa dinirxînê kek Mueyed ku li asta navxweyî li Kurdistanê de peyda bûyî li her çar parçeyê Kurdistanê? Belê Kay Cemal gelek cara Sohbetê te kirin ku hestê kurdayetiyê lawaz bûye. Ez hemî gava bersiva min eve ye ku dagîrkerên me, dijminên me çi cara nahêlin hestê kurdayetiyê lawaz bibit. Ji ber ku dê hemî gava bîra te înin tu kurd î û dê hemî gava jî tu dê xedrê li te kin. Ji bo wê jî çi cara ez bi guman nînim ku riha kurdperweriyê û hestê netewayetiyê lawaz bibitin. Heke tu derfetê bidey ez ez nimûneyekê bînim Kerem ke kek. ku ku çawa dijminên me dijminên me nahêlin hestê kurdayetiyê lawaz bibitin. Hevalekê me ji Kurdistana Bakur bû, xelkê Diyarbekirê bû. Gotî ez endamê TKP bûm, Partiya Komûnist a Tirkiyê, heşt sal e. Ji wê reviya bû. Li Berlînê di radyoya tirkî de kar dikir. Got rojekê endamekî Komîta Merkezî bû mêvanê min li mal. Gotî min jî gazî zarokê xwe kirin ku navê yekî Hêvîdar bû, yek Evîndar. Got em navê tu ev nave çi ne? Got min gotê navê tu kurdî ne. Got ev heşt sal e tu komûnîstî û hêşta irqçî, me biryar da em heşt meha te sirr bikeyn, tecmîd bikeyn. Got min gotê ne. Ez ji evro pê ve me îstîefa xwe da û heta ez mayî me dê kurdayetiyê kem. Ji bo wê jî hestê kurdayetiyê lawaz nabit. Hestê kurdayetiyê dê hemî gava hebitin. Çunkî me li beramber dijminekî hey hemî gava dê bîra te îne tu kurd î û hemî gava jî dê weketin tu nasnama xwe biparêzî. Kekê Mueyed ev êrîşa ku hatî kirin li hemberî Hewlêr bi binemayeke ku cihekî navendekî sîxûrî ya Mossadê hatiye armanckirin. Derket ku ji xwe qet rastiya vê yekê tune ye, mala bazirganekî dilovan, welatparêzê kurd, keça wî 11 mehî. Kurê wî heft salî birîndar giran, kurê wî 25 salî birîndar giran, mêvanekî wa ku hatiye, ev bû ya ku rûdayî. Peyama Îranê çi bû? Tu çawa dinirxînî kekê Mueyed? Belê. Rastî bi vê peyam Îranê sê peyam hebûn. Peyamek bo navxweya Îranê ku dibêjte xelkê xwe em jî zilhêz în, em jî dewleteka silhêz în, em şên ji axa xwe moşeka di xelkê dî wergirîn derveyî welatê xwe. Lê xelkê wa baş zand ev peyama wa negihişte xelkê wa û nagihite xelkê wa. Xelkê Îranê nan û azadî divê. Kekê Mueyed. Em li ser peyamên Îranê diaxifîn kerem ke. Fermo kekê Mueyed. Belê. Belê min gotî Îranê bi dîtina min sê peyam hebûn. Peyamek bo navxweya Îranê ku divê dibêjte xelkê xwe em jî serdemê me de Îran bûye dewleteka zilhêz û ew jî dişêt êdî ji axa xwe moşeka Ji welatê dî werketin û xwedan moşekên balistî ye. Lê xelkê Îranê ev peyame wernegirt. Xelkê Îranê vê peyamê tênagehît ji ber ku xelkê Îranê nan divêt. Xelkê Îranê azadî divêt. Xelkê Îranê divêt meydanê wana sêdare lê nebin her roj gencê wa helawîstî pê ve bin. Xelkê Îranê nevêtin Rijêmek hebitin ku mayê xwe di dersoka jinkê de bike çend santîmetra pirça wê ji derve bit û çenda nixaftî bitin. Paş ev peyame negehişt ji ber ku ev rûke wextê Pakistanê li wa day û Pakistanê serkirdeyekê pasdarê di wa kuştî û Pakistanê di beyana xwe de dîmahiyê dibêjit her kesekê gefê li me biket em hojdariyê nadeynêt. Tewla me li ser celebkî ye. Ew ew şnîkayê dibêjin bila em pirêkên diyalogê, tu bo çi diyalogê digel Hewlêrê nakey, digel Iraqê nakey. Kewate peyama wa bo nav xelkê wa negihişt. Peyama duwê bo Herêma Kurdistanê bû. Ku tiviya tu jî wekî ew ewê hukmî li Bexda diken, Stoxarê me bî û her tiştekî em bêjîn hîn bi gotina me bikin. Ev peyame jî negihişt ji ber ku Serok Barzanî herzî di beyana xwe de dibêjitin hîn şên me bikujin, hîn şên Kurdistanê xaniyên me wêran bikin lê hîn neşên îrada me ji me bistînin û ev torebona xelkê me çi li navxweya Herêma Kurdistanê çi ji derveyî Kurdistanê Vê diyar diketin ku ew îrade ji me nahê testandin. Kewate ew peyama wê ya duwê jî negihiştiye. Peyama siyê bo Îsraîl û Emrîka bû. Ew peyam gihişt. Ew ê divê dibêjtê ku em xwe nêzîkî we nakeyn, ji me zêde ye em em moşekêkê pavêy nebe, em dê hinde fişefişê keyn li dewr û berê hewe ji bo ku xelkê xwe Qenaetê, baweriyê bo xelkê xwe çêkeyn û ev eve rêkeftineka kevn e. Wezîrê Derveyê Iraqê Berêz Fuad Husên ev rûke bo dihî bo gotî, Rêkeftinek navbera Îsraîlê û Îranê de heye ku Îranê Îsraîl tena kiriye ku çi cara nabite dirbekî naweşînte Îsraîl û bi rastî jî heta ev rûkeye diyar bûye. Ew şirovekarê siyasî yê Îsraîlê Kohîn bi ev ro gulê bû. Berî nike jî gotibû, got ez dê gotina xwe diyar kem. Bi xwedayê Mûsay gotî baregayê Mosadê li Hewlêrê bi çîçkeka Îranê jî neşêt ser re bifiritin. Gewate ev e bû. Bi rastî ji vê zêdetir tiştekê dî nîne. Herêma Kurdistanê nebûye gef li ser Îranê û Herêma Kurdistanê bêjîn bazareke bo kel û pelên wan a salê bi milyaran dolara ji vê herêmê qazanc dikin. Xelkê Herêma Kurdistanê bi rastî çi tiştek dijî gelên Îranê nîne. Em zanîn xelkê Kurdistanê ji edebiyat, şi'r, stran, muzîka Îranê hez diket û û hest diket ku êk ji nêzîktirîn wan gelan e bo me. Zimanê wa nêzîkî zimanê me ye, gelê wa nêzîkî gelê me ye. Ev e ji vê pêvetir ez bi xwe nabînim ku çi peyamê dî hebin. Kekê Mueyed hin nirxandin hene, hin nirxandin hene kekê Mueyed nêzîkî dîtinên te, nêzîkî van nirxandinên te yê hêja ku dibêjin ev aramiya li Herêma Kurdistanê heyî, Îran dixwaze Kurdistanê jî bikişîne nav vê milmilaniya krîzan ya ku Rojhilata Navîn tê jiyandin. Ku li gelek welata tê jiyandin, Kurdistan jî bibe beşek ji van milmilaniyan. Yek ji wan armancên vê êrîşê jî ew e. Tu çawa dibînî kekê? Belê, min min li destpêkê gotî, min gotî peyama wa ya duwê ew bû ku Kurdistan wekî çawa bi Soranî dibêjin milkeç, em dibêjin stoxar, stoxarî wa bitin. Belê. Ku her tiştekê jê daxwaz ket Herêma Kurdistanê biketin. Ev daxwaziyên ku ew diketin, ev bêrêzî ye. Bêrêzî ye beramber serweriya Iraqê, bêrêzî ye beramber serweriya Herêma Kurdistanê, bêrêzî ye beramber bêjîn cîranetiyê me li Kurdistana Iraqê, em bêjîn Herêma Kurdistanê gef nebûye li ser çi welata, gef nebûye li ser wana. Ji bo wê jî em bi rastî jî eva hindek jê qebîl dikin. Em em wê jê qebîl nakin. Heta nike nehatiye qebîlkirin û ez dibêjim beyannama Serok Barzanî bersiveka ron û aşkira bû ku hîn neşên îrada me ji me bistînin. Belê. Heke ev re em berê xwe bideynê di vê karesatê de ku karesateka cerîbirr bû, Xêzaneka ne tê û ne jê bêjîn ev karesate bi serî hatî. Em berê xwe bideynê bi rastî jî hevsoziyek û hevxemiyeka gelek mezin erebên Iraqê jî nîşa daye. Min me berê xwe da televîzyonên erebî gelek şirovekarê twa siyasî tore bûyne. Ê ji twa digotî ji Basra heta Herêma Kurdistanê her Iraqiyekî bi vê Ew ê vê zêdegaviyê, vê destdirêjiyê tengav bûye û êşaye. Heke em berê xwe bideyne Kongirê Davos li wêrê bêjîn Wezîrê Derve yê Îranê li wêrê bûye. Kes digel nerîniştiye. Ne Serokwezîrê Iraqê ne Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û heke em beramber wê berê xwe bideynê ku Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku serokê herêmekê ye, em rojane bibînîn digel çend serokên welata û serokwezîrên welata tirînit û kombonê diket beramberî wê Îran Îranê xwe mekruh kiriye. Kes gel wezîrê derveyê wan a rînitin. Belê kek. Eve tinê eve peyameka gela mazin e bo wana heke wana xem hebit ku bivên bi rastî riyê Îranê wisa kirêt neken beramber xelkê cîhanê. Spas bo te kekê Mueyed Teyib ji Duhokê li gel me.